Grûbek çekdar a nenas îro bi narincok û guleyan êrîşî ofîsa xwecihiya Kobanî ya ENKS kir. Endamê xwecihiya Kobanî ya ENKS Şukrî Şahîn Ehmed ji Kurdistan 24 re ragihand, îro berbangê grûbekê êrîşek çekdarî bir ser ofîsa xwecihiya Kobanî ya ENKS diyar kir, êrîşkaran du narincok avêtina nava ofîsê, gule bi ser ofîsê de û ala Kurdistanê de berdan û ziyanên madî jî gihiştê ofîsê. Got, armancê êrîşê ew e aliyek heye ku naxwazê danûstandinên yekrêziya Kurdî-Kurdî bi ser bikeve tekez kir ew çi bikin jî dê yekrêziya Kurdî biçe serî û em ti carî paşve gav navêjin, em dê ji bo berjewendiyên gelê Kurdistanê û gelê xwe xebatê bikin. Êvarê saet 1:20 va li cem el mehelê mehelê me li ûrtnev mala de li bajêr de ye du qumbile destan û derag rûsî wergar elemê me werkirin û li dîwara werkirin heta cîranan ve sibê gîna rezilxê xwe didin dibê yanî ji bo çi ye yanî me jî got em jî nizanin ji bo çi ye va ji Ji îk kar va kara kirî ji wî sual dibe çi re kir û meniya çi kir. Û ti carî jî em dibêjin belkî va karê wanî em jê biqedin, jê xelas bin, va ne cihê rehetê kesî ne, ne rê cihê rehetê milet in. Em dibê belkî va tişta tecawuz bibe em careke din nekevine gotinê wanî, karê wanî em dibê belkî ji me re çêtir be, ji me re çêtir be. Li hedef yanî em bêjin hedef yek rêziya mala kurdî qismek tê de heye belkî terefekî neyî mirtah e ji vê wed'ê tim dixwaze belbelê çêke tiştine nedorxî çêke hesabê wan be wê belbel nedorxîbînê wan encamekê bide û ez ke hevalê Hizb Wextê Demokratîk Kurdistanî me ez dibêjim çi bikin wê yekrêziya mala kurdî here sêrê ti carî jî em paşta venagerin û wê Em e ji bo berjewendiyê miletî xwe, em e kar û xewatê ji bo miletê xwe û qediya xwe û Kurdistana Sûriyê bikin û çi heta çi ser me bike. Rêveberiya Xweser piştevaniya xwe ji bo berdewamiya danûstandinên Kurdî-Kurdî li Rojavayê Kurdistanê tekez dike. Encûmena Cîbicîkarî a Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê civîna xwe ya salane li dar xist û di daxuyaniyekê de piştevaniya Rêveberiya Xweser Ji bo berdewamiya danûstandinên Kurdî-Kurdî li Rojavayê Kurdistanê tekez kir û ragihand, divê ev danûstandin di çerçoveya danûstandinên Sûrî-Sûrî de be bi armanca gehiştin bi opozîsyonek niştimanî. Her wiha rêveberiya xwe ser tekezî li ser yek parçeya xaka Sûriye û berdewamiya kar li ser prosesa siyasî li Sûriye li gor biryara 2254 ya navdewletî kir. Li ser civîna Encûmena Cîbicîkar ya Rêveberiya Xweser hevkarê.